Dem baş bînerên me yê hêja. Bi xelekeke nû ji bernama we yê serpêhatiya malkê îro em li pêşberî we ne. Vê carê jî em li bajarê Hesekê ne û taybet kampa Weşûkanî ku di vê kampê de bi hezaran malbetên serê kaniyê tê de jiyan dikin. Êrişekî giran bi ser wana de hat. Bi darê zorê koçberî herêmên bi ewle bûn. Lê di vir de jî jiyana xwe berdewam dikin heya rojek werê û vegerin nav mal û milkê xwe. Niha jî em ê derbasî malbetekê bibin, serpêhatiya wan bi hevdû re nas bikin, êş û zehmetiyên ku kişandine, di nav wî şerî de çi bûn, her wiha berxwedaniya ku dane meşandin çi ne. Bi me re bin heya dawî. Merheba Yadê, çawa yî? Tu bi xêr hatî. Ser serê min. Yadê merheba ji te re. Merheba ser sera ser Sax bî Rebî çawa yî rewşa te? Wala baş e. Quwetê me xurt bin em baş. Sax bî Rebî. Yadê em destpêkê spasiyê te dikin ser vê derfetê îro em bûn mîvanê mala te him jî tu jî bû mîvanê bernama me. Erê wala spasiya we û karmendê we bi giştî dikim. Gelek spas. Yadê ji xwe her kes te nas dike. Erê. Tu xwe ji me re bidî naskirin nav û paşnavê te. Navê min ji xwe ma her kes min nas dikin. Navê min Sureya Serêkaniyê min Sureya Hisên û Ez di bajarê Serêkaniyê de mezin bûm. Ez berê li gunda bûm. Em di gunda de bûm. Û ji gunda ez biçûçik bûm emrê min 10 salî wana em ji gunda me bar kir gundê Xirbecimû. Me bar kir û em çûn Serêkaniyê û em li Serêkaniyê bilind bûn mezin bûn. Êdî hûn di Serêkaniyê de. Êdî Serêkaniyê hewşa me jî çêbû. Yadê îro em dixwazin tu ji me re behsa her du bikî. Him gund û him jî Serêkaniyê. Civakek çawa bû? Dan û standê wan bi hev dûr e. Em dixwazin ji nêz ve Serêkaniyê û gundê we jî ji nêz ve nas bikin. Pir xweş bû ya ez tiştekî bêjim te qala gund kir. Yanî gundê me nizanim di biharê de bû, di çi de bû, di nêzîkî Newrozê bû em derdiketin çolê. Îja serê malê hinek rûn didan me, hinek bilxur didan me serê malê. Û em diçûn wê newalê me tifkê xwe çêdikirin wek bi zemanê berê. Û me bilxura xwe li wir çêdikir û em giş li wê de kom dibûn û me dixwar. Ez bêm qey Newroz bû. Eyn di wê demê de. Di îdiya Newrozê de bû. Me xwarina xwe jî li ser tifikê çêdikir. Her serê malê û tiştek didan me. Heta hêkê mirîşka jî didan me. Û me me her tiştê xwe kom dikir û em diçûn newalê. Dayik jî bi me re dihatin. Em wê çaxê zarok bûn wan ji me re çêdikir. Me li wê derê çêdikir û me bi hevdu re dixwar û lo kêfxweşî hebû nizanim çi çand bû nema tê bîra min welleh ez çiqas tê difikirim nayê bîra min. Piştî wê em dihatin îcar nêzîkî serê salê dibûn. Îcarê me me wilo bi darika me bûkek ji xwe re çêdikir û me cil lê dikirin em çûn ber deriya me digot serê salê binê salê Xwedê kurkî bide vê malê. Ema me nedigot Xwedê keçikekê bide vê malê. Nizanim çima wilo yanî ev edat û teqalîdê wan bûn. Îja wan jî radiştin tasek ava cemidî û davêtin ji me de. Û carê hineka jî tiş miş didan me. Hêk bûn, pere bûn, nizanim tiş miştê wilo didan me. Me ev jî dît di çanda gunda de. Hîv dihat girtin sor dibû. Hîv dihat girtin sor dibû. Nizanim millet nizanim nizanim bêj bûn, nizanim ew bêj bûn. Hinka li erbanê dixist, hinka li li defê dixistin, li misîna dixistin, li tişta dixistin ji bo hîva me vebe. Ji bo gihî vebe. Me jî em zarok bûn, em çûçik bûn, teneke bi dest me keta misîn hema me darê xwe lê dixist. Ma wê çaxê. Ez jî em karin bêjin wekî çandeke edet û teqalîd. Çanda me bû, çanda Kurd e. Baweriya wan bû. Pê dihat bi dînê Îslamê dihat yanî qey bine bê kê ji wan re gotibû û hîv wê wilo bê berdan. Ew gerek nizanim di teknîkê de mere bifikire erê. Dibê newloyî di ilm de di vir jî de dibê wela ewilo bû dayik mayikê me digotin em jî ji xwe re bi wan re em yanî ev tiştana me dîtin çanda gelê me hebû berî îdiyê birokê da digot îda meselen îdî hat rojek ew digot Roja weqfê yanî her kes ji kar dihat sekinandin. Cejna mezin û a biçûk jî her du. Îdiya qurbanê tişt şer jê dikirin û îdiya dinê jî a rojiyê bû a remedanê bû. Erê rast. Herî heta sênîkê xwe dibirin ji hevdû xwarina xwe didan hevdû. Me ev dît di roja berî îdê jî digo yanî Her tişt kar mar disekinî. Îja kulîçê xwe çê dikirin. Ya em feqîr bûn yanî wê çaxê wê demê. Solek lastîkê ji me dikerîn za şîn bûn reş bûn. Me ew solê xwe pêlavê xwe me dixist ber serê xwe ji bo şefeqê em li xwe kin pêyar li îdê bigerin. Û kirasê me jî wilo normal bûn yanî. Yanî me cilê xwe li xwe nedikirin illa roja îdê de. Em diçûn îdê bi îdê em digeriyan dayik ma dayik ji me hez dikirin kulîçe jî didan me şekir didan me wilo carna ser serê me bela dikirin davêtin. Yanî me tiştê wilo dîtin tê bîra me. Yadê di alî xwezayê de xwezaya gund çawa bû? Xwezaya gund wexta ew kulîçe li tenûrê dixistin temayê hîn di bin zimanê min de çi xweş bû. Hîn te ji bîr nekiriye. Bes bi firna ana çê dikin nexweş in. Erê rast e. Nizanim çawa yî. Ne wek dama Ama berê. dayika bi bi penêr penêr. Ava penêr te dî penêrê xwe derman davê Erê. tênê. Meyandin û ji ava penêr berra parzûna didan Erê. bi wê avê hevîr dikirin. Hevîr dikirin. Ya ma çi nan jê Xweştir derdiket. derdiket. Pir nanekî xweş jê derdiket yanî tema wê hebû. Ya dê çandiniyê di gund de dihatî kirin wek çi diçandin? Meselen xelkê erdê xwe çi diçand tê de? Xwedê ew genim bû, ceh bû, xelkê datanî bênder hebûn. Me ji xwe di nav bêndera dilîst. Pir yanî em keç û xurt me di nav bêndera dilîst, me bi darkê şevê dilîst. Yanî ew çanda me bû yanî tê bîra min. Çawa bêjim me digot bênder û me digot kadîn. Vana bû çend sal ez nabînim, min nedîtiye. Dar di gund de hebûn ya dê tu wî gundî de? Na na na, dar kêm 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 bûn. Me dar nedî ji ber ku bîra me hêl bû. Me jê digot ava hêlê. Ava hêlê çi bû? Tê zincîr bavê te ser piyê xwe û tê 40 mitrî bimeşiya heta ku ew dewl derketaya. Ew dewl. Îja yê zilamê metka min ermenî bû. Metka xwe me dabû ermeniya. Di wê derê de navê kalkê me Sofî Hisên Feqîro eslê xwe ermenî bû îcarê di wê fermana ermeniya de bisilman bibû. Îca metka me li cem wî bû. Çi zilamekî pir şîrîn bû wî me xwedî dikir ji xwe. Em em penaber bûn car di wê çaxê wî me xwedî dikir. Îca di wê dekê de Ew me jê digot Kalo Sofî. Navî Kalo Sofî Hisên bû. Pir hevalekî hêja bû. Yanî insan me jê digot Kalo me pir jê hez dikir. Ewî jî me wek zarokê xwe û belkî me di ser zarokê xwe re jî dihesiban ji me hez dikir. Wê demê ker li cem wî hebûn. Kerekî wî navî wî Elo Engiz bû. Hilêman bû. Henûşka henûşka bû. Me Elo Engiz dixist Me ben li navayî girê dida ji bo em avê ji bîrê bikişînin me berra hew dida ji bo heywan werin avê vexwin. Yanî pê piştiyê pû jî me tanîn. Yanî tişt miştê wilo min dî dikirin. Hok çê dikirin dayika em bi wan re diçûn hok. Mesela du werîs li vir datanîn di dil vir datanîn yek jî ahwa dikirin. Ew her du werîsanana piştiyê pûş li ser datanîn Kera xwe dibirin li ber disekinandin, çogê xwe dixistin zikê kerê de, ew barê giran davêtin ser pişta kera wê guneh û dianîn. Di wê demê de em diçûn ava tal bû, ava bane bû. Îja zirganê ji me wê de bû bîra mala Elo Xelîl. Zirganê ji me wê de bû em diçûn ava şêrîn. Îja em ketin avê de yekî şivan me avêt pêşiya me xeber ji me re da. Xeber ji me re da digo digo la tehkî bel kurdî. Şivan bû, şivanê berpez bû. Belê. Bi diya valê me çû wî girtin û lê xistin. Me got ka de jê berd. Belê. Yani em kurd newêrî peyviyan heya ez xwe qurbana van hevala kim. Gem îro bi zimanê xwe diştexilin qebûl nedikirin. Nediştin em bi zimanê xwe biştexilin. Ya dê niha te biçûkaniya xwe di gund de qedand, dû re tu derbasî bajarê Serêkaniyê bû. Erê Teqrîben tu çend salî bû? Ez teqrîben wê çaxê 15 salî bû. 15 salî tu çû Serêkaniyê? Ez çûm Serêkaniyê. Îca Serêkaniyê jî milet hebûn. Erê. Wê demê Erê te dî bajar ne wek gund. Em diçûn yanî carna dayika me me xwedî kir. Em diçûn kar û xebat me dikir me berra min didan digot veya biçû çikin nikar berra min didan. Îja cam digot la em feqîr in bira keçikan bişixulin. Xwe pir zîrek dikir ji bo bes min qebûl bikin. Wê dema jî çû em yanî çikak bû, rikaş bû, tifrît bû. Zarokê biçûçik wilo darek dikutan li vê de yek li vê de û ew tiştek çarek tiştek davêtin ser ew zarokê çûçikî li ber lemê pembo mezin dibûn. Ê dayika bûn. Yani min nedî yanî birê xwe. Belê. Tu di malbetê de keçika herî mezin yan Na na sê birê min ez wehîda ca xwe. Tu bi tenê keçika. Ez tenê ez tenê keçika ca xwe. Belkî tu zêde delalî bû jî tu ji ber tu tenê Ez pir delalî bûm ema min pir ji ca xwe hez dikir. Min ca xwe hez dikir her sê birê min jî. Carna ca min hingî ez li wê miqate bûm min pir ca xwe hez dikir û min alîkariya biranê xwe jî dikirin. Carna ca min ber biranê min disekinî digot min ez ê xwîna we hers ya rasto çep dinya Sûriye niza çi mana rasto çep. Te dî ew zarokê biçûçik jî dipêçan zarokê ê tiflê di yanî te dît pêçekê di. Dipêçan û wa dikirin awa rasto çep dikirin. Ya çi mana wiloyî min fehm nekir ez heta ana jî tê difikirim ka çi mana wilo û wiloyî wilo dikirin. Yani çi mana wilo? Ew ji weke adetek adet bes yani yani gava wilo û wilo dikirin yani tiştek tê bîra me re wek silîbê Ermeniya tê bîra me re. Yani ez wilo difikirim yani tê bîra me re. Yani wilo tê bîra me min dî dayika wilo dikirin zarokê xwe dipêçan. Yani adat û teqalîdê nizanim yani me pir tişt dîtin di wê derê de. Yani Însanê me, hevalê me hebûn, me bi hevdûr dilîst, me bi hevdûr em diçûn, me digot bi heftoka bera me bi heftoka dilîst. Heftok hebûn, pênc kevir bûn. Wî carê me dixistin destê xwe de me kî pê derxîne dora wî bû. Ya dê niha te dî me behsa cejna jî kir. Cejn çawa dihatin pîrozkirin, hazirtiyê cejnê û filan tişt. Cejna herî pîroz bû Kurda cejna Newrozê bû. Li ba we serê kaniyê çawa dihat pîrozkirin? Te dî berê rejîma Be'sê nedihişt, qedexe kiribû, xort bin çav dikirin, her tiştik dikir ji bo Kurd vê cejnê pîroz nekin. Berê we çawa pîroz dikir li serê kaniyê? Em di 86 de hevalê Hecî hat cem min. Belê. Navî jer digotin hevalê Hecî, hevalê Ebdisselam, hevalê Ednan. Li ser sînor ew bi seyarê li dû xwe kişandin, hevalê Ednan şehîd xistin. Me wê çaxê Newroza xwe çawa pîroz kir. Em em diçûn me her tişt me kom dikir û me bi zehmetiyekê me xwe digihand Eyn Hisanê. Eyn Hisan jî hevalê Ferec ez dibêm şehîd namirin ji ber ku te pir kar kirî. Tu însanekî welatparêz bû. Ji xwe ew di wir de bû, hevalê Ferec di wê derê de Eyn Hisanê de bû. Li Eyn Hisan. E, yanî hinek hevalê me dî dînê jî hene, ama ez navê wan nabêjim. Belê. Pir hevalê me ked dan di wê demê de. Ji xwe me haziriyê xwe timî dikirin di êvarî de em sibê çawa xwe bigihînin Newrozê. Îcarê evan hevalê me nî ê me hevalê me jî li vê derê meselen xwe bi Newrozê xwe kar û barê xwe dikirin miletê me yê dinê jî hizabê Kurdî bûn. Partî Demokratî Sûrî bû, partiya me çep bû, partiya partiyê me yê dinê jî. Îca were wek yekîtiya xwe çê nedikirin belav bela bûn. Îca me rabû koma xwe çêkir. Navê wê komê tê bîra te? Navê me kir Koma Amed. Koma Amed. Ez bi xwe dîlana de bûm. Em em di dîlana de wê demê her du birê min hunermend bûn. Belê. Tu di govendê de bû wê Ez di govendê de bûm û meskê jî çê dikirin. Baş. Meskê çê me jî hebûn. Birê min her du jî hunermend bûn. Birê min ev ya ê gerîla ev yê vî alî ew gerîlayî. Belê. Ewî destpêkê wexta ew huner vaye. Va saza wan jî vaye. Destpêkê wî rakir li wê sazê xist. Birê min ya elimî, birê min î biçûk jî jê elimî. Jê fêr bû. Semîrê Qeharo jê re digotin. Ew jî insanekî ena li Amûdê yî. Ew jî di nav wan de bûn. Çûn ji xwe re dêlê hespa tanî niza çi dikin ewilî xwe elimandin. Taliyê ji xwe re tembûr anîn. Taliyê hema ez bêm qey hersê jî bûn hunermendî hêja. Û dest pê kirin, dest bi karê hunermendiyê kirin. Ja me me dewlet hebû. Em ji malekê diçûn malekê. Meselen em îro li mala hevalê Luqmanê Îso bûn. Em li mala Yadê Siîda bûn. Em li mala hevalê Ristem Cûdî bûn. Em li mala Ebû Dilo, Ebû Dilo silav û rêzê min ji te re qurban. Em hevalê zindanê ne jî. Me bi hevdûr me hevs jî dît. Ebû Dilo pir hêjayî, şêrînek e. Erê wala di wê derê de yanî ez çawa bêjim me pir hevalê me me îdiya karkira jî daxist me bi wê koma xwe me ji dervî Newrozê me îdiya karkira çêkir. Belê we ew jî pîroz dikir. Me ew jî pîroz kir hevalê me hatin girtin. Êm ji reviya male hevalê Smaîl Moro rehma Xwedê lê bi şehîd namirin. Ew bi me re bû. Mizgîn bû şehîd namirin. Beherî bû şehîd namirin. Hevalê me pir pir bû. Arciwanê me bû, feselê me bû. Yani ewan hevalê me yek jî neman giş şehîd ketin. Ketin hepsa Hesekê di. Hepsa Hesekê diman. Nizanim şeş meha ez bin qeyd hepsê diman wê demê. Nizanim çawa bû derketin hevalê me. Piştî derketina wan îja yanî me bêtir komê xwe xurt kirin. Bêtirî wê ev birê min î ana li vê derê ew jî hunermendek bû. Piştî wê dîsê dest pê kir. Wexta kom wî girtin cilê jina lê kirin. Piştî Newroza me dawî bû em dikinerin. Em giş îja bûn çi em bûn em dê govendê de em bûn yanî parastina gel jî me dikir. Hetanî ev birê min skeçek daxist ev dewlet hat sekinî. Dewlet gişt pêşiya milet de wilo sekinî. Rabû ez çûm cem wan min got qisûrê efû bikin min got hûn pêşiya milet de sekinîne. Belê. Belê ya dê yenî di Newrozê de di dema rejîma Be'es te dî qedexe bû him we karê xwe hunerî dikir him jî we parastina gel dikir dûr dikir. Erê rast e em îndîbat bûn. Nizanim ew kes ku sor û zer li vê deme girê da. Ji bo parastina gel. E û him jî em di karê yanî dîlana de bûn. Me dîlan jî û skêçê me jî hebûn. Yanî pir tiştê xweş hebûn ema em bêjin wê pir dirêj bibe. Em wana hinekî bihêlin. Belê. Îca em vegerin Newroz pir bi xweşî derbas dibû. Xwezî em car di vegerin em herin Newroza xwe em wek penaberê Serêkaniyê em vegerin cîwarê xwe û em herin li Eyn Îhsanê em dîsê Newroza xwe li dar xînin ez bêm qey wê pir xweş be û baş be. Belkî xweştir bû ji ber wê çaxê di zehmetiyê de lê we dîsa pîroz dikir. Me pîroz dikir. Me bi şevê ev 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 ê me ev biranî min ev biranî min ê vê dekê me vî birê min me me cilê cilê jina li wan kirin û me wan ji nav dewletê derxist. Me mitorê xwe çawa dikir ev cenatorê ê li ser Newrozê wexta deng derdixe. Me ew jî me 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 tişt miştê xwe dikirin wek bixçika me dixisênê me dibirin dixistin ciyekî di malekê divedişart hetanî dinya xweş geş dibû me ew jî me nedixist nav jina de jinê pir diketin erebakê de me dixist nav wan de me cenatorê xwe jî xilas dikir yanî pir tişt nî hebûn me alîkariya hevdû dikir. Me Newroza xwe ille jî me pîroz dikir. Me pîroz dikir. Ille ille me Newroz pîroz bikiraya. Yanî tehdîd ji me re dihatin, dewlet bi radû me dida. Em ji cîkî diketin cîkî di. Me çi bikira jî ille me Newroza xwe pîroz dikir. Pir xweş bû. Di wê demê de tê bîra min pir xweş bû. Pir heval jî şehîd ketin. Ez bim şehîd namirin şehîdê me. Belê gorî te hewa didî yanî pir tiştê xweş pir pir tiştê xweş hebûn me karê xwe dikir û û dayik jî bi mer dibûn alîkar wê demê hîn em ciwan bûn yanî me karê cebhewî pir kiriye di wê demê de. Belê ya dê niha di di alî meselen cihên dîrokî di Serêkaniyê de wek çi hebû? Meselen cihek dîrokî bê şikeft bin, kanibin. Gelek tişt meselen hebûn. Ez ê demê ez ê ewilî bêjim xeraba meselen çima navê xeraba bû. Xeraba îja ev rejîma behs te dî sînorê Tirka serxet û binxet hebû. Belê. Di çi mana dida serxet û binxet ji ber ku ew tirên tirêna Tirkî di wê der diçû dihat xet xiseyê û cisrê tirênê xiseyê navê bû serxet û binxet orta Kurda di wek xetekê ew wê derê çêkirin. Îja digot xeraba xeraba warê mîtan. Xeraba di warê mîtan. Lê hêla xeraba em zarok bûn heykelek derxistin ji bin erdê ew heykel wek ecêbekî bû. Ew heykelêk ji bin erdê derdixistin. Nehiştin em bibînin berra me dan. Em zarok bûn jî me dixwest em bibînin ema berra me dan nediştin. Çi nivîsandin li ser bû gi çi bû derxistin û xistin erebakê dû birin. Ê çi tê de bû em nizanin. Me navê wê xeraba bû. Îcar hinek dayik dihatin. Carkê min lê nerî hevalek hat jinek bû destê wê tije pere bû. Pere. Min lê nerî min got em ne perê Sûrî ne. Ne ê Sûriyê rejîma behs in. Yahu ev çi ne? Rabû me yek ji wan me rêya hevalekî da got ev ê mîtan in. Got perê berê ne qurişê berê ne. Rê îcar kê bidî te na jî dixistin hefsa de. Ew di hefsa de dirizandin. Çima te anî te nedayî dewletê. Te bida dewletê jî te lê xistin dixwar. Dixwestin Kurda ji dîroka wan dûr. E wan ji dîroka wan dûr xist. Yani te bida dewletê jî tê lê xistin bixwaraya û te nedayî jî tê lê xistin bixwaraya. Yani ma çi ma divê tu xwe biparêz tu bavê jî cîkî. Wê çaxê jî me nizanîbû. Em jî zarok bûn me nizanî manayê çi yê. Min dî dayikekê beqek zêr anî yaw. Ser beqa wê beqa zêr nivîsandin tê hebû. Îja ferşkê kûp, kûpê ê avê. Ew ferşkê ew kûpê te dî berê sor dikirin û û dikirin kûp û wilo ciyê wê hebû tasek dixistin binî de. Ew ferşkana me didîtin. Me pir tişt didîtin di xeraba de. Îja em vegerin Tilhelaf. Navê ereba ji xwe re kiriye Tilhelaf. Navê wê Tilxelef e. Tilxelef. Tilxelef Yanî heta ez çawa bêjim ciyê dîwanê hebû. Dîwana berê emîr û ma emîr lê rûdiniştin. Di wê derê de hebû. Bîr hebûn, ferşik hebûn. Pir tişt di wê derê de hebûn di wê Tilhelaf de. Ji xwe hetanî ew tifik cî hebûn me didît. Yanî tenûr hebûn me didît. Yanî pir atharê dinê jî tê de bûn, ferşik tê de bûn. Ya hevano ez carekê çûm meşrûekî min dî wilo wek wek mixarak biçûçik yanî wek kunekî ewlo hema ez ewlo daketim wek newalekê bû. Min lê nerî deriyek li ber e. Min wî deriya vekir va li Zirganê yê. Ez min qeyim li aliyê hevala yê. Îja ez nema rê dibim ser di ku de yê. Ez çûm lê nerî lempe lempe. Ev lempê kevnî berê tune ne çira. Ew midî midî li wê derê bû û û û fanosek bû û guliyê jinekê li erdê bû. Guliyê jinekê li erdê bû. Ya min got ev çi got atar got derkev got ji nav erdê mêrik derketiyê. Got derkev dewlet te bibîne berê li te û mana diger got wê te bigire. Ez wê çaxê mezin bûm emrê min 25 sal wilo hebû. Ez derketim ma bala min di wê derê de. Min dî zilamek hat got tu derbek dide ribasî nav vî erdê nav. Rabû em meşiyan. Me îşê xwe nema wêrî bû jê baniyayê. Îja pir atharê Kurda û arê mîtan di vê derê de darek hebû digot dara mirada. Dara mirada çi bû? Dara mirada ez çawa ji te re bêjim? Yanî giştî girêk li ser bû. Êk diçû bin wê darê yanî tiştek di dilê te de ba tê bixwestaya digot ev jî dara mirada yî. Û û atharê zilamekî di wir de bû. Di wê derê de wek tirbekê kola bûn di wir de bûn. Me kir nekir kesî dîroka wî zilamî ji me re negotin. Hema kurd bû. Kurd bû. Penaber bû, kurd bû, bine bêj kî derê hatibû li wê derê bi cî kiribûn, kiribûn wek ûcaxekî jî. E. Ez çi zanim pir tişt di vê derê de hene dîroka kurda tijeyî û têrê jî. E dewlemend e tijeyî. Bes em çawa bêjin, em çawa xwe bigihînênê ez nizanim. Ji xwe ev tiştê ev şerê di serê kaniyê çêbû û ev qurbaniyek di serê kaniyê çêbûn. Ez nizanim çawa çêbû, ez nizanim, ez zanim wê çaxê Amerîka di Ebdil ew gundê Ezîziyê de bû. Wî bar kirin dan wek esiriyek wek ana bû. Bû sibê. Saet di çara de ji xwe ew şerê giran çêbû. Hîn me digot em ê herin Til Helaf em ê hînê hîn carek din ê em wan wê dîrokê bibînin ema Tirk jî me da ber qenasa. Nedişte em xwe bigînînê. Hayê Tirka jî hey wê dewarê mîtan. Hay wî jî hey. Ê em Kurd divê em em şopdarê Kurdê xwe bin. Em Kurdê xwe bişopînin û em xwe bigînînê wê pir baş be. Belê yadê ji xwe me behsa Serêkaniyê kir. Bi rastî her deverek ji cihê Kurda yenî dûr dîrok dûr de dest pê dike yenî deverên gelkî dewlemend in di alî dîrokî de di her alî de di her tiştî de mesan xuza bê çand bê di her alî de dîroka Kurda her tim dewlemend e. Ji xwe dijmin yan jî em bêjin dagirkerî yenî vê yekê dibîne pê giran tê. Yanî dixwaze her tim gelê Kurd koçber bike, komkojiya derheqê wî de pêk bîne. Her tiştî bike bes nebîne Kurd xwe bi xwe birêve dibin, Kurd jiyana xwe bi awayekî aşîtî berdewam dikin. Te dî piştî 2018 de Efrîn hat dagirkirin. Xelkê Efrînê jî koçber bû, bi darê zorê derket ji malê xwe. Piştî wê 2019 de me dî êrîşekî dijwar jî bi ser xelkê Serêkaniyê de jî hat. Dagirkeriya Tirkiyê li wir jî êrîşê xwe pêk anî, berdewam kir. Em dixwazin tu ji me re behsa wî şerî bikî. Erê Efrîn 72 teyare çûn ser serê Efrînê. Belê. Bê çi kirin serê Efrînê û wilo bi serê Kaniyê jî dianî. Rast. Efrîn yanî pir zilm û zorek hat ser serê Efrînê. Efrîn yanî ew dayikê Efrînê ez ji bîr re nakim û ew şehîdê Efrînê me 20 şehîd bi hevdû re rakirin. Belê rast. Rojin pir giran bûn, zehmet bûn. Erê. Ama Efrîn pir zehmetî dîtin. Ez qurbana dilê Efrînê bim. Axa sor hebû, axek sor û xwîna poza bû. Heta min destê xwe di wê axê da kir û min kîsekî reş anî û min ew axa Efrînê xistê min bi xwe re anî di wî şerê giran de. Hinek birîndarê xwe jî me bi xwe re anîn. Erê. Derdê Efrînê giran e. Rast e. Îro ji li cî warê xwe vegeriyane. Îro min bihîst yanî garantorê ê Tirkiyê bar kirin digot ji Efrînê derketin înşellah Efrîna min bi xweşî derbas be. Ji xwe Efrîn merkeza min bû. Min digot min digot bira Efrîn rizgar be bi dûr bira Serêkaniyê rizgar be. Tevlî ez Serêkaniyê di mezin bûm. Belê dilê te pê re Ez ye. wek şervanekê min ji Efrîna xwe hez dikir. Rast e. Û ez ji Girê Spî jî hez dikim. Ez cî warê Kurda giştî hez dikim. Ez qurbana dilê wan bim îro vegeriyan cî warê xwe bijî Efrîn serkeftin ji Efrîna min î hêjan re. Ez çi bêjim serê kaniyê de yanî em çend cara jî me wiro wek meşekê li dar xist me çû me ji Emerîka re me got tiştnî hen û ji me re nabêjin. Ema nedigotin. Ji li Ezîziyê bar kirin heta şûna xwe agir pê xistin. Îro jî Tirkî ji wan elimî ye agir pê dixînin. Ji agir pê xistin di vê derê de agirê wan hat di Qamişlor derket, Dirbêsiyer derket. Yanî xêr û bereketa Serêkaniyê di pir pir bû. Yanî çawa bû Serêkaniyê? Bi pembiyê xwe, bi genimê xwe, bi cehê xwe, bi nîskê xwe, bi nokê xwe dewlemend bû. Ji ber wilo hicûmatê Tirka pir pir ser Serêkaniyê hebûn, hicûmî me dikirin. Hema Çawa garantorê Emrîkî bar kir, saet di çara di esir di Tirkî bi tanqê xwe, bi topê xwe, bi her tiştê xwe, ji xwe vîdyek min heye ez bên milo minekî gotinê nexweş jî kirin. Hingî ji acizî berê berê destpêkê li şehîdlika me xistin. Şehîdlika Serêkaniyê. Me di ber xwe da, me dora şeş heft riya di ber xwe da di Serêkaniyê de. Bawer bikin wexta ke ez li Serêkaniyê dimeşiyam kes nema milet giş bi rê ket me bi tenê hiştin. Milet wilo hinek milet hatibûn bijî dikirin di Serêkaniyê de em dernakevin çû di dayika dilêxistin. Dayikê sivîl bêguneh. Belê hedef girtin. E hedef girtin di wan dayika dilêxistin ê nigê wan çû ê destê wan çû. Yanî. Heta ragihandina me yanî afatî bi serê me dianîn. Yanî top û teyare û hawin û hema çi çekê giran hebû Tirkî li ser serê me diceribandin. Dayikek dimeşiya êm jî qilişa min li piyê min bû. Ez ber bi wê dayikê çûm min dît dayikê nigê tiflekê di vê de destê wê de û serê wê tiflê li erdê. Ez çûm xwe giyandê min ew tifl rakir xist himêza wê min serî wî guherî. Min got dayê got dayê got zarokê min du zarok jî li dû wê dimeşiyan yek jî di himêza wê de bû. Min her du zarokê wê jî giyandênê yê. Nizanim ew dayik bi ku çû ez nizanim ema miletê me perîşan bûn. Hema ew rojana rojek pir giran bû. Giran bûn, zehmet bûn. Di qilaçê mişrafa hebû, me jêr digot tepê mişrafa. Di wê derê de şervanê me di wir de bûn. Topê xwe û teyarê xwe li ser wan jidandin. Ciwanê me şewitîn bûn qirrik û tiliyê wan jî wilo bûn. Bira heval derxînin vîdya wan heye. Çima ne dernaxînin bira derxin. Kezeba dayika şewitî hed û tilîkê wan jî wilo şewitî bûn û bijî dikirin. Yanî em wan roja ji bîra nakin û ji bîra me nare ev qas şehîd me li şûna xwe hiştin. Ya dê şer çiqasî dirêj kir? Çiqas ma? Şer yanî hetanî 15 roja jî dirêj kir. 15 roj. He 15 roj 20 roj bûn hîn şer giran bûn. Yanî em tevlî em em çar roja Em em çûn ketin bin wê tûtiya di ew tûtiya Serêkaniyê hevala tûtiya danîbûn. Wexta gurmînî dihatin em di bin wir diman çara me tê nema. Di wir jî çara me nema. Ema wê demê ez çûm hinek çekê me yanî çekê giran hebûn wê çaxê min nekirin erebê di min derxistin min got bira ji wan re nemînin. Milet min nema milet dît. Milet koçber bûn nizam çawa koçber bûn çilo diketin riya di tel van zaroka na wîr wîrê van zaroka qîrqîrê dayika pir insanê me jî şehîd xistin. Yanî gelek insan mikewnatê menî ereb jî em giyatin salek hebû ji em giyatin rasta salê me dan ber fîşek û gula. Piştî wê bi deh roja em dîs li serê kaniyê vegeriyan. Me ew şehîdanana bi çavê xwe dîtin, hevalek bi me re bû. Min dît du hevalê me ê di erebakê de şehîd ketine, ez çûm min hicûm bir ser wan heval got ne ê me ne ji bo ku ez nerim, ji bo ku teyara Tirkan neyê li min nexîne. Ez giriyam min got ez hevalê xwe nas nakim, min got ew in. Ez çûm ez dikim xwe bi ser wan dibavêjim heval nehiştin bi piyê min girtin min vegerandin. Yanî me pir tişt didîtin. Me pir tişt me pir êş di serê kaniyê dixwar. Ya dê di roja ku hûn derketin ji serê kaniyê, roja hûn koçber bûn. Wextê te derdikevî, te di wir de te çi hîs dikir? Wextê te li pişt xwe dimêzînî, te dî wek dûmanek reş ji ser serê kaniyê re dibe. Erê rast e dûmanek reş. Te di wir de tiştek got. Ez giyam dûmana reş ez giyatim Tiltemir me pir şehîdê xwe anîn. Di wê derê di gelê me Tiltemir jî bi me re bûne alîkar. Ema hevalê me jî di wir de bûne ez pir Tiltemir mam ez teqrîben hema ez 15 20 roja jî ez Tiltemir de bûm. Me alîkarî dikir. Ji ber ku giş milet tirsiya bû, giş hecirîn, me şehîdê xwe radikirin, me li wê derê hinkî ew îdare dikirin, me dişandin Hesekê û Qamişlo. Em di wê derê diman. Yanî me alîkarî dida. Şervanê Azadiyê jî me bi wan re alîkarî dida. Hacizekî me hebû li wê derê bû. Ew ew haciz jî rejîma Behs li wê derê bû. Yanî karê xwe ranebûn ew jî reviyan. Ew rejîma Behs eskerê wan reviyan. Em mecbûr bûn rabû hevala ji min got te illa her wê alê rak ji bo parastina gel û a şervana. Ya hevala ez çawa herim ala wana rakim. Got natê her rak. Rabû ez çûm. Ez çûm min dî ne li wir in eskerê wan ne li wir in. Rabû min jeva got min got eskerê wan reviyane kesek li vir neman wa di gund de ne. Rabû du hevalê me û me cileyê wan li wan kirin û me çû eskerê wan jî ji gund anîn me got yala me got ala xwe rakin. Ala xwe rakirin du ciwanê Kurd bûn ciwanê me bûn. Ez çûm min got ez vêya ew ê wek niktakê bi bira heval biborînî kelame tije yê ez qala şehîda dikim. Min dî her du ciwana ba min kir. Got hay adê Sûriyan min got kerem kê. Got ya got em li ser haciz in got me dî di duh hatin xwe xemilandibûn xwe wilo cil li xwe kiribûn û û dismalê xwe û wilo xwe xweşik kiribûn. Got me gotî me sûnd xwarî ge eskerê rejîma Behs bên ser haciz em ê em ê herin wan maçikin devê xwe devê wan kin. Min got we çi kir? Got ay me devê xwe kir devê Ez hinkî wan me ez keniya me bi henek menek me ji xwe dikirin. Hevalê me hinekî henekçî bûn jî şervanê me hingî ew jî westiya bûn. Qey bi rawlo jî kiribûn. Yanî me çiqas parastina wan dikir wan parastina xwe nedikirin. Yanî wek dixwestin ku Tirk bên dûr kevin. Yanî Tirk qebûl dikirin û me qebûl nedikirin. Yanî em karin vê jî bêjin. Ê di wir de em hatin yanî piştî me kar û xebatê xwe di wê derê dikir me bi cî kirin piştî 20 roja Ez dihatim yanî min halê kampê nerî. Belê yadê cihê yekem wextê te ji serê kaniyê derket te derbasî kampê bû. Ez di cî dihatim kampê. Ez hatim kampê piştî ez hatim kampê eynekî ev konê min bû. Belê. Ez hatim vî konê xwe wê çaxê hevalê ragandinê hevalê çiya bi min re bû. Ji wan re digotin sosyalîsm. Îca min ji wan re digot wela min we fehm nekir hûn sosyalîsm kî ne. Ê digot yadê Sûriya de dej destpêkê de em bi we re ne lê. Hevalekî pir şêrîn bû yanî ew jî ji ji Ustralyayê ez ne şaş im ew heval. Belê yadê berê kamp tune bû we ava kir li vir. Hevala ava kir erê ez wê çaxê di nav gel de bûm me şehîdê xwe wan bi rê dikirin hevala vê de ava kir ez hatim dayikek ereb rast hatim. Ez dayikek ereb rast hatim min got yadê min got hûn çi dikin? Got got bi erebî got got mam çi dikin? Got nihna esewêne. Got lêş xesalî ereb kurdî got berad ne kurdî got hedorê kullo serreqet diwaiş. Min got maleş yadê hela el hevalatî saetkum û înşallah hon nihna nihub ba'd mû. Digot ê ê îja dayik digot hepkî erebiyam zeîf bû. Em bi wê hevalê jî ez mijûl bûm hinekî spêr bûm alîkar. Ez dimeşiyam ez hatim min konê konê xwe li vê de dît. Biranê min li şari'a radiketin. Wilo li ser kevira radiketin. Îca em hatin me konê xwe li vê derê dît îca ev beqayê ra daxistibûn. Bi Xwedê ez û birê xwe û birê xwe yê din ê. Birê min ê Elmuhim birê min ya erebe lê qelibî hat kuştin. Îja ez û wî û vî birê xwe em her sê di nav betanîkê de radiketin û li erdê naylon naylonek şîn radixistin wek van naylonana yanî ê mixeyem em naylonê şîn raxistibûn em ser wê naylonê raketin û me betanî avêt ser xwe. Em sibê rabûn şûna kevira giş di canê me derket. Wallah dora 15 20 rojekî wilo îcarê aktên ket vê derê de. Yanî alîkarî bi milet re çêbû. Hinekî tişt mişt hatin gerandin erê. Teqrîben nêzî çend malbat di vir de jiyan dikin di vê kampê de? Yanî 700 mal hebûn. Ana zibim kêm kêm bûn, pir kêm bûn. Bêtirî wê mikewnatê me nî. Erê ji xwe pêkhatên tê de Kurd û Ereb? Kurd û Ereb bûn, Êzîdî jî hebûn. Belê. Ama tu gelê din ê nedîtin. Wek Aşûrî, wek vana. Ji xwe Aşûrî giş derketin penaberê me ketin şûna Aşûriya jî di ketin dibistana heft mal heşt mal ez çûm min serdana wan kir. Heşt mal heft mal di xurfakê de bûn hevdû qebûl dikirin ya. Berî nan jî bê hevdû nedixwar. Rast e. Ya dê niha te dê şert û mercên koçberiyê pir giran in û zehmet in. Meselen di havînê de, di zivistanê de hûn çawa dikin û jiyana xwe çawa derbas dikin? Xwedê havînî pir germ e. Û zivistanî jî sar e. Ji xwe demekê de agir bi mixeyem ketibû. Ez nizanim kîjan nexêrxwazî pê xist ez nizanim. Du zarokê biçûçik jî çûn rehmetê hatin şewitandin, şewitîn. Hinek zarok jî ew nizanim mar bi wan vedabû. Ew pir çîk hebû navê wan çi ne ew xilt xiltê kwîr pêçî. Ew wana pir pir bûn. Û mişk pir bûn. Evana nizanim çi çareserî dîtin ana kêm bûn. Kêm bûne. Baş. Quwetê me nî eskerî bi mer dibûn alîkar ez qurbana rihê wan bim. Pisîk tanîn bi rabir didan, kûçik tanîn bi rabir didan. Ji bo ew kûçik û pisîk jî ew heywanana bêqedr in. Gerek em qedr bidin wan ya pir bi mer bûn alîkar. Pisîka jî bi mer bûn. Ew ji bo tişta heywaneta Ema însanî me nizanim çawa li wan heywanan xwedî dernakevin. Wala ê me ez pir ji heywana hez dikim ya. Psîka me bû niza kê bir. Ji xwe wilo yanî mikewnatê me Kurd û Ereb me li nav hevdu di jiyan kirin. Hûn cejnê xwe li vir çawa pîroz dikin? Cejnê biçûk, cejnê mezin? Em em pîroz dikin eyn em derin şekirê xwe dikerin û em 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 yanî tedî em şekirê xwe dikerin, em kulîça dikerin, em çi dikerin em tînin em datînin em para zaroka jî başqe dixinê şekirê zaroka başqê. Çi bêbav in vana ew çanda wan wilo bûn. Ma ew zarokane na tên dibên Eid kum bimbarek em zanin ji bo şekir hatiye. Em cî dirazin em razin şekirê xwe em derin pêş. Erê a zaroka pir xweş e. Îja tên dibê hinek dihatin jî zanin kone. Belê. Pêlavê xwe li devê derî datanî min digot nana danîn. Ma dixwine çi yî seramîk in. Ka werin werin tev sorê xwe werin. Digot xalê em derin bi mer dixeydin. Min got kî bi wer dixeydin? Digot hinek bi mer dixeydin dibê pêl niza resîfa me nekin za pêl. Min got nana ka tu derx û werin. Îja me me bi vî rengî me kar û xebatê xwe dikir. Ya dê di dawî de tu dixwazî ji me re tiştekî bêjî û tiştekî parve bikî? Ez di dawî de ez ji ragihandina mer dibêjim. Erê me pir karê cebhewî jî kir û ez biçûçik bûm ez di nav karê cebhewî de hetanî yanî ez nizanim 2011 bû 12 bû 2011 ez niş hepsê derketim. Ez heps bi heps min gerandin heta min giyandin Helebê. Piştî ez ji hepsê derketim yanî hepsa vê dekê a a Xiwêran Rimêl na Xiwêran ber bê de Hesekê. Ez bûm Ebû Dilo bû birê min bû ez û birê xwe tev di hepsê de bûm. Û Cemîlê Çeqilmasa bû ana çûye Almanya. Em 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 ji hepsê derketin êm ez ew berî min derketin êm ez derketim ez hatim min dî vay wan cilê wan li wan in û çantê wan li piyê wan in û sûretê serokatî û kesk û sor û zer. Goya ji bo Xwedê çi bûye? Min got qey bi hepsa me Kurdistan ava bû çawa çêbû. Erê wela em kêfxweş bûn, em hatin serê kaniyê îcarê ev penaberiyê jî dest pê kir, heval no înşallah em vegerin serê kaniyê. Em bi hêvî ne demek nêz de jî hûn vegerin û em spasiyê te jî dikin ser vê derfetê îro em bûn mîvanê mala te. Bi hêvî ne carek din jî demek nêz de tu li mala xwe bî em bernameyê xwe jî carek din li serê kaniyê bi te çê bikin. Înşallah. Gelek Xerîbî jiyanek pir zehmet e. Lê dema mirov di hindir welatê xwe de koçber be, ev jiyan hîn bê pê zehmettir dibe. Li ser hêviyekê jiyan dike, ew hêvî jî hêviya vegerekê ye. Vegera bi rûmet, bi ewle û bi aşîtî. Bi vê awayê jî em gihiştin dawî a bernama me. Heya xelekek din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.